Êvar baş, Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêmê biryar da rojên çarşembî, pêncşembî bên vedana fermî be li tevaya xwendingehan de. Ecer Dawid Berdevka Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji NRT ragihand, bi sedemê berevkariyan ji bo encamdana hilbijartinan û bikaranîna qutabxaneyan ji bo prosesa hilbijartinan, Wezareta Perwerdeyê biryar da rojên çarşemb û pêncşembê bibe bên vedana fermî û prosesa xwendinê. Endamekê Lijneya Berevkariya Yekemîn Kongreyê Neteweyê Kurd ragihand, di rapora komîsyonê de hatiye ku Kongreyê Neteweyê Kurd daxwaza kursî li Rêkxirawa Neteweyên Hevgirtî bike. Xafûr Mexmûrê endamê Lijneya Berevkariya Yekemîn Kongreyê Neteweyê Kurd ji NRT ragihand, di rapora komîsyona Prensîpên Hevpişik de ku ji bo kongreyê şandiye daxwaz kiriye Kongreyê Netewî û derfetê bide kursî ji bo gelê Kurd li Rêkxirawa Neteweyên Hevgirtî. Bi dest bixet. Şeva derbasbûyî bi sedemê bûyereka trafîkê li ser rêya Kelar Kifrî çar kesan canê xwe ji dest da heşt kesên din jî birîndar bûn. Peyamnêrê NRT li cihê bûyerê ragihand, li encama lihevdana du trombêlan û du motorsiklan li ser rêya Kelar Kifrî li nêzik nahiya Serqala du zarûyên yek malbat û her du şofêrên trombêlan jî canê xwe ji dest dan. Hevdem her şeva derbasbûyî li bajarê Silêmaniyê Bi sedemê bûyereka trafîkê sê kesan canê xwe ji dest da û yekê din jî birîndar bû. Jêdêrekî ji Kompaniya Petrola Bakur eşkera kir bi sedemê teqandina boriya veguhastina petrolê ya nave li parêzgeha Neynawe îro carek din veguhastina petrolê li zeviyên Kerkûkê ji bo bendera Ceyhana Tirkî hatiye sekinandin. Jêderî bi Somerê News ragihandiye kadir û tîmên teknîkî Li dema 48 demjimêrên dahatî de kar li ser çêkirina zirarên boriya petrolê dikin ku bi sedemê êrişeka çekdarî li devera Şoreya parêzgeha Neynawe hatiye teqandin. Koşka Spî ragihand raporên Netewên Hevgirtî sebaret wan êrişên kîmyayên ku li meha derbasbûyî li Sûriya hatine encamdan wê yekê xuya dike ku rejîma Beşar Esed lê berpirs e. Jay Carney berdevkê Serokatiya Emrîka ragihandiye. Pêzanînên nava raporê ku behs ji bikaranîna gaza sarîn dikin bi rêya moşekên zemîn yên erdî û tenê ji cem arteşa Sûriye hebûna wan hene. Ji ber vê yekê êrişên kîmyayî ji bal arteşa Beşar Esed ve hatine encamdan. Kurteya nûçeyan bi dawî bi her şad bin.